اندامên kompunajnana Zanûbiya diyar kirin gojin davakirina Sibaroja Sûriyê de roleke giring dilêzin û danzanîn got ev pêvajo bêyî nîvsandina destûreka demokratîk nikare dest pê bike. Endamên Kompunajnana Zanûbiya li Reqayê destnîşankirin kojinên li Sûriyê îro hewceyî ewlehî û aramiyê ne û hewceyî destûreke nû ne ku mafê wan û mafê hemû pêkhateyan misoger bike. Endama Kompunajnana Zanûbiya Fatma İbrahîm derbarê mijarê de got, jinên Sûriyê dixwazin destûreke bi rastî demokratîk de bijîn ku rêzê li mafê hemû pêkhate û koman digire û mafê jinan diparêze. Fatma İbrahîm diyar kir ku yekem tiştê kojin îro hewce ne, ewlehî û aramiya piştî salên şer e û destnîşan kir ku divê ev destûra nû mafê jinan biparêze, wan ji bo beşdarbûna siyasî û civakî hêzdar bike. Îro hêviyê me ji berê mezintirin. Em dixwazin di pêşengtiya pêvajoya siyasî de bin, ji nîvsandina destûrê bigire, heya beşdarbûna di meclisan de. Em qanûnên kome ji tundiyê diparêz de dixwazin û em dixwazin nûnertiya rastîn a jinan di hemû waran de hebe. Endama Komîteya Lihevkirineya Kompunajnan a Zanûbiya Wefa El Elî jî got, avakirina Sibaroja Sûriyê bi xebata hevbeş di navbera hemû pêkhateyên wê de dest pê dike. Giringiya avakirina dewleteke li ser bingeha prensîbên demokratîk û piralî û nîvsandina destûreke nû bi beşdariya hemû pêkhateyan. Endama Komîteya Lihevkirineya Kompunajnana Zanûbiya li Reqayê Ferîde Ebdurrehman jî diyar kir, jin hîn jî bi pirsgirêkên girîng re rûbirû ne, bi taybetî jî hişmendiya bavksalar û bandorên şer ku ji hêla aborî û psîkolojîk ve bandor li wan kiriye. Ferîde destnîşan kir ku gelek qanûn hîn jî hewceyê sererastkirinê ne, da ku jinan biparêzin. Ferîde rexnekir ku nûnertiya jinan di cihê rêveberiyê de kêm e û gotinên nefretê li dijî jinan zêde bûye û wiha bidawî kir. Jin her gav pira aştiyê bûn di navbera civakan de û piştgiriyê didin diyalog û lihevkirinê. Jin ji bo karibin bi bandor beşdarî biryardanê bibin, hewceyî qanûnên dadperwer û qadên siyasî ne. Em Sûriyeke demokratîk dixwazin ku rêzê li pirrengiyê bigire. Em welatek bê tundî û cudekarî dixwazin, welatekî aram ku her kes tê de birûmet bijî.